Şêxmeqsûd û Eşrefiyê ji dorpêça Be'sê ketin dorpêça hikûmeta veguhêz. Ev dîmenên taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê ne. Ji dorpêça rejîma Be'sê ketin nava dorpêça hêzên hikûmeta veguhêz. Heman sûc îro bi hişmendiyeke cudatir li hemberî şîniyên her du taxan tê meşandin. Bi hatina zivistanê re û kêmbûna sûtemeniyê ku heya niha derbasî her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê nebûye, êş û azarên xelkên ku li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jiyan dikin zêde dibin. Bi hatina zivistanê re rewşa nîv milyon kes îro ber bi karîsetekê ve diçe. Nexasim ku îro nêzî 12 firnên her du taxan ji kêmbûna ard û sûtemeniyê ber bi sekinandinê ye. Dinya ket zivistanê, zivistanê jî dinya sar dibe. Di mala de zar û hene, qiçik hene. Kal pîr hene. Di mazû derbas vê taxê nebe, di dû re meşvê me jî werin sikinandin û eyn firnê me jî werin qutkirin. Me got nîzama behsê berê çû, nîzama demkî hat, me got ê ji wê çêtir be. Têrî hat, hew jî wek wê. Vê dorpêçkirina ji dûr taxa Şêx Mexsûd re be, çi mazû derbas be, çi ard e, vê dorpêçkirina ji dûr taxê re be. Derheqê rewşa her du taxan de Hevseroka Meclîsa Taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê Hêvîn Silêman ji Ronahî TV re eşkere kir û got, Ger rewşa taxan bi vî rengî dewam bike, dê bi xwe re bobelateke mezin bîne. Astengiyekî mezin li ser taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tê jiyankirin. Ji aliyê kar û xebat em bibên aliyê jiyanî gelê taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê xwe bi rê ve bibin. Bi rastî astengîkî mezin heye. Heta niha ruxmî îtîfaqiyê ku hatiye çêkirin lê ema her wiha heta niha ev mazût nehatiye. Hêdî hêdî rewş ber ve karîsekî mezin wê biçê. Zarok hene, nexweş hene, jiyana xwe ji dest didin. Ji ber vê jî pêwîst e yanê bi şeklekî bi lez yanê ev sûtemenî derbazî taxê bibe. Şeşê Cûtmehê gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li hemberî dorpêçê daketin qadan û berxwedaniyeke dîrokî meşandin. Tevî ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz de rêketinek hat ragihandin û li tevî wê jî dorpêça li ser her du taxan dewam dike.